Nabêjî min ew golana sir jî nedît ha. Ne zaxe piçek dilê xwara. Piçek dilê xwara na were dilê xwara. Biraz dilê xwe çem. Tamam bes dilê xwara. Kî Nabêjî min ew gol nedît ha. Golana sir. Be ew gola Ronaldo kirî. Bira rane Quran. Dîvara de çike? Dilê xwe. Biraz dilê xwe çim. Kuru kakê min tu 120 المعدلي çi dilê min nuke komîre ko şarê te bînî te Quran. Ke bira derket net evê vê gavê jî nexweş bûn ha. Taban de nexweş be. Bu. Bes. Tu bû nuke tu bû dilê xwe noçî. Bira laz dilê xwe çim. Za ça. Ez dilê xwe tu xwe. Dilê xwe çi? Dilê xwe çi. Heke dî çi çi heke ne çi gotî mezintirîn xeletî mezintirîn şemedefir mezintirîn şemedefirê de bi zivre eger te xeletiyê kir mezintirîn cih bi zivre. Ev mala nêzîkê de biçima mal. Dê dilê xwe çi? Dê dilê xwe çim pişt rast be. Ne rast bes dilê xwe. Çilekê bûna û na domin alo zalimî xêr.